Êvar baş, bînerên hêja, bînerên kanalê Badînan Saet, bînerên bernameyê Êvara Badînan, ev xweşhalî vê vecareka dî ji vanê me digel hewe nî bû vec bû pêşkêşkirina xelekeka dî ji bernameyê heweyê rojane bernameyê Êvara Badînan. Pêviyayekî ku abo te di vê xelekê de ma bo destnîşankirî te cihê razemendiya û ev bişên çendekî xizmeta heweyan barêz bikin. Berzan ev babetê me vê xelekê dê girêdayî te bi ser kartêkirina welatên cîran li ser pirsa referandumê. Vê mebestê jî em rabûyîne bi mêvandariya zor barêz mamostayê zankoyê Doktor Aram Balatey. Mamosta tu gelek xêr hatî bo Êvara Badînan. Spas. Zor spas. Mamosta eger li destpêkê em behs bikin ku nûke de Herêma Kurdistanê li beramber pirseka niştîmanî ye, tu vê pirsê çawa dihelsengînî yan çawa dibînî yan xwendina te bo vê pirsa niştîmanî çi ye? Bi rastî ez ê piçekî mêjûyê bo piştê zivirîn me ve. Wextê em behsê vê pirsa niştîmanî dikeyn, ev e her ew pirse va li sala 2005 ê xelkê Kurdistanê hemî bi êk dest, bi êk dil berev sindoqên dengdanê ve çûy û rêja pitiriş 98 ji sadê înay. Pirsa mezin ew e bo ji pirseka niştîmanî ya berî 12 sala bi vê germ û guriyê xelkê Kurdistanê piştevanî lê dikir û evroke Em bînîn duberekiyeka heyî cada Kurdistanî de, em nukeyê digeheştîne wê baweriyê ku sed der sedê ev rêja me li sala 2005 ê înay, em wê rêjê evroke naînine ve. Diviya evroke me ew rêje bilindtir lê kiriba. Piştî hereşên DAIŞ ser herêma Kurdistanê, piştî komkujiyên bi serê Kurdên Êzidî hatîne li Şingarê, piştî dorpêçkirina aborî û û birîna bûdcê ji layê Bexda ve vêt evroke van kêşa hemiya em pitir nêzîkî ê kirbayne ku Kurdistanî evroke pitir ê girtî kir hatibane ê girtî kirin bes bedexewa evroke em dibînîn ku em yê pirt û belav bûyn layanê siyasiyên Kurdistanî Partên siyasî yên Kurdistanî berjewendiyên xwe yên hizbî pitiriyê li ber çav wergirtîn, pitirî wê pirsa niştîmaniya te li destpêkê azirandî û te kiriye pisyar. Belê. Doktor bibore eger em behs kên ku cenab te jî amaje bikir ku sala 2005 ser ev notij sadê me îna bi tu dibînî ku ev rûkê eger çi ne ku ev ev nakokiyet heta em bijîn nav cada kurdî jî de diyar bûne û tu jî pêşbînî ez barim tu wesa diyar kir ku tu pêşbînî neke ku em wê rê jî careka dî bi dest xwe ve bînî neve. Tu dibînî ku eger çi ne? Bêguman em wê rejê bi dest xwe ve naînin neve. Eger jî ew e wekî min li dîmahiya pisyara te êkê bersiv jê day. Ev du berekiya çêbûy di navbera partên siyasî yên Kurdistanî de. Ez şêm pitir bêjim ji du berekiyê belku ez dibêjim ev pirt û belavbûna çêbûy di navbera partên siyasî yên Kurdistanî de ev rûke arasteyê Berjewendiya Kurdistanê yê diyarkirî nîne ji layê partên siyasî yên Kurdistanî ve. Her êk, her parteka siyasî ya Kurdistanî arasteyekê bi xwe girtî û her êkî divêtin Kurdistanê beref wî arasteyê bet yê li dîv berjewendiyê wî hatiye destnîşankirin. Ji ber hindê bêguman ez dibêjim ev roke em wê rêja 98 ji sadê bi dest ve nayînîn û em rêja 95 ji sadê bi dest ve nayînîn û em rêja 90 ji sadê jî bi dest ve nayînîn. Gelek cara pisyar tête kirin an jî pirseka dî tête azirandin dibêjin nê gopîtka demokrasiyetê ew e heker em nizba 51 ji sadê bi dest ve bînîn. Nexêr ev e ne gopîtka demokrasiyetê ev e li welatekê wekî Îskotlenda ye, ev e li welatekê wekî kî bike li Keneda. Bes ev e ne li welatekê wekî Kurdistanê ye ku ev e sed sal e bes ev milete Tête topbarankirin, tête kîmyabarankirin, tête enfalkirin, ji layê dewletekê ve ev rû ke vêtin pisyar ew ne bawe divêtin dimîne li gel Iraqê an ne divê dimîne li gel Iraqê. Eger em zivrine mêjoyê Brîtanya xelkê Îskotlenda çin ne sed salê dîmahiyê gelek mifayê ji Brîtanya dîtiyê, ji aborê Brîtanya dîtiyê, ji hawlatîbûna xwe dîtî wek take kesekî Brîtanî hawlatiyê kibik gelek mifayê dîtî. Ji Keneda bes hawlatiyê Kurdistanî çi mifa dîtiye ji Iraqê heta Evrokeyê du be bibîte du bere kanê Kurdistan mînte li gel Iraqê an nemînte li gel Iraqê vêtin haziriyên gelekên baş hatibane kirin vêtin berjewendiyên Kurdistanî hemî hatibane komkirin li serik vêt Evroke arasteyekî destnîşankirî me heba ez gelek cara wê nimûnê tînim ev rêja Pitiriş notiş sadê il Cinûbê Sûdanê hatî. Ewan xelka ne hindî me şehîd dayne, ne hindî me salên xebatê kirîne. Ji ber hindê ez dibînim ev e hîlelêkirine ke em il cema werî dikeyn, ev e tezwîreka mêjoyê ye. Wextê em dibêjin gubîtka demokrasiyetê ew e heker em jî ji tî Îskotlenda û Kîbêk û nizba 51 sadê û 52 sadê bînîn, Nexêr ev berawirdiye gelek na cihê xwe de, em li Îskotlenda najîn, em li Quebec najîn, em li Rojhelata Naverast jîn, em li gel hindek kesa jîn, biryara wa ya. Serekî ew bû nemana miletê me bî çawa ev rûke em dudil bîn bimîne li gel wan kesa evên biryara nemana me de evên biryara nehêlana nasnama me de. Belê. Mamosta li vêrê bibûre ku em hemî wan tişta me me berçav dibînîn û diyar in jî ku lê li vêrê boçî pirseka hosa giring ya niştîmanî de wekî cenab te amacek bikirî berjewendiya hizbî li ber ya niştîmanî bî. Tu dibînî ku boçî berjewendiya hizbî dî danin paşî niştîmanî em nûke wekû Herêma Kurdistanê li beramber pirseka niştîmanî ya geleka giring dayne. Tu dibînî ku hêşta di vê pirsê jî de berjewendiya hizbî beriya niştîmanî tê danan? Bêguman geleka diyar e ev rûke berjewendiyê di hizbayetî zal in ser vê pirsa niştîmanî. Her layenekî divêtin ku referandûm bi şêwazekî bête kirin wekî ew hizir diketin, wekî ew wekî ew planê bo danîtin, wî divêtin ew serkêşiyê biketin. Bedaxewe eke em zivrîne mêjûyê jî em dibînîn take kesê kurdî hemî gava Yê şiyay teqebila kesekê tirk biketin, kesekê faris biketin, kesekê ereb biketin, bes çi ca neşiya ew bi xwe bi xwe navmaliya xwe lêk detin ewêş împeratoriya Mîdya ketî ku bo cara êkê kurda xwe daya êk û şiyayn dewletekê an împeratoriyeteka mezin dirist biken, şinkê û heta nuke çi cara kurdistaniyan an kurdan xwe neda êk û berevanî ji berjewendiyên xwe kiribin. Ev tişte evroke gelekê berçav e ku berjewendiyên partên siyasî Belku gelek caran em bêjîn berjewendiyên hevdijên partên siyasî yê wekirî ku tu hizir key ne hawlatiyekit vî welatî de dijîtin, belku komeka hawlatiyên şiregezên jêkcida yê di berjewendiyên wa yên jêkcida di vî welatî de jî. Belê. Mamosta li vêrê bo çi eger ê te gotin ku 51 sedê kopîtka demokrasiyê, eger 51 sedê kopîtka demokrasiyê bîtin aya tu dibînî eger sibayê Herêma Kurdistanê sere û notê îna tu di vêrê dê Lê xwendina te bo Herêma Kurdistanê çi bîtin? Bi dîtina min haletê gelekî tebîî ew e ser notê sedê de bêtin. Çunku wekî berî nûke min îşaret pê day ev xelkê Kurdistanê yê hatiye bi ser dewleta Iraqê ve bêyî heza xwe. Piştî şerê cîhanî yê êkê bi dîmahî hatî, piştî împeratoriyeta Osmanî hatiye pirt û belavkirin û hatiye dabeşkirin li ser wan netewên di nav Împeratoriyeta Osmanî ciyan netewêndî hemiya pişka xwe ji dewletê bir, bes em wek Kurd me pişka xwe ji dewletê nebiriye. Her sereray vê çendê jî em hatîn bûyne beşek ji Iraqê. Ew ê Iraqê her ji salên bîsta were ji wê hewldana Şêxê Hefîd kirî bo dirustkirina dewletê bi agirî û asinî muameleya li gel kirî û piştî hingê ev şoreşên Kurdî yên hatîne kirîn û heta Enfalê û heta serhildanê Me çi helwîstên hosayên camêrane me ji hikûmatên Iraqê yên êkil dîf êkê nedîtîne ku ev rûke em bêjîn 50 sedê li gel hindê bin ku li gel vê Iraqê bijin. Ewa 50 sedê çi muberir heye li gel Iraqê bijîn? Iraqê bi wa çi pêşkêş kiriye bi dirêjiya va sed salê diborî? Ji bilî kuştinê, ji bilî girtinê, ji bilî nehêlana nasnama wa, Ji bilî hemî wan kara ew ên dijî mirovayetî, ev ên dijî prensîpên demokrasiyetê. Ji ber hindê ez dibêjim vêt ev roke em sehkeynê rêja ser notê de ew rêjeya siroştî ye ne rêja 51 ji sedê, 51 ji sedê bi welatên ji Brîtanya, bi welatên ji Emrîka, bi welatên ji Fransa ku hawlatîbûn lê hebîtin, prensîpên diristên hawlatîbûnê lê hebîn, Çi cêwazî nebît di navbera hawlatiyekî û hawlatiyekî de hemî wekî yek bin beramber yasayê. Bes li Iraqê hosa bûye ev sedsalê diborî em di yasayê de em beramber yasayê em wekî yek bûyne. Ew kîmyabarankirina li Kurdan hatiye kirin li erdekî dî li Iraqê hatiye kirin. Kurda hest bi hawlatîbûna xwe kiriye di vî welatî de. Ew kesên bijin me divitin gel Iraqê bijîn ewa kesa Şên bû me bijin kanê Iraqê çi mifal me kirî. Belê. Mamosta li vêrê me hemiya gulê dibînin ku eger rêja 90 sedê Herêma Kurdistanê di pirsa referandûmê bi dest xwe ve îne dê bêjin ku xwe heta tê te gotin civakê nîv dewletî jî de dê Kurd an miletê Kurd an Herêma Kurdistanê ê te nîşandan ku demokrasî di nava vî miletî de nîne. Tu dibînî ku demokrasî ser vî esasî bête danan yanî ku demokrasî çi ye? Bi dîtina min ev pîvere ne lêktêgehiştineka hey û têkhelbûneka hey di navbera hindek Prensîpa de em wextê tên sehtkeyne civakê nîvdewletî çawa sehtkete helbijartina. Helbijartin tişteke û referandûm tiştekê dî ye. Pirseka neteweyî ya. Bi hebûna miletekî ve girêdayî tiştek e û hilbijartin tiştek e. Ez dibijime te heger nûke li Herêma Kurdistanê hilbijartin bêne kirin parteka siyasî ya destnîşankirî notiş sedê bed an heştêş sedê bed wê gavê çavê civakê nîvdewletî de gumana li ser vê rêja Hilbijartina hey. Bes referandûm pirseka dî ye tu ê dibêjiye neteweyekî. Te divê tu bimîniye li gel vê zorîneyê eva serê sedsala hikmî li te diket û çi mafê te nadete te an te vê tu bi xwe bi xwe yê serbixwe bî û te dewleta xwe hebîtin tu bi xwe hikmî li xwe bikey. Ez dibêjim vê rê rêja notiş sedê gelek ya asayî ye. Û civakê nîvdewletî vê çendê zanîtin û merakizê bihûs û dîrasat û nivîser û û akademiyên şarazayên Rojava jî vê çendê zanin ku ev e mileteke yê li beramber pirsekê li navbera hebûna xwe de û serbixweyiya xwe de û destnîşankirina nasnama xwe de ne ev e hilbijartineka dî ye, hilbijartineka asayî ye ku parteka siyasî notiş sedê bed an Kesek destnîşankirî bo serokatî an bo serokatiya wezîra pitriş notiş sedê be divêtin ev tişte bêne jêk vavartin, pirseka neteweyî ya bi hebûna miletekî ve girêdayî ya cêwaze şindê ku parteka siyasî ya destnîşankirî an kesekê destnîşankirî rêjeya notiş sedê be. Mamosta Batû dibînî li vêrê bo çi ev çendet ête gotin û ev çendet nava xelkî jî da ku belav bûye? Ez bişim eve li wê milmilanê de eva di navbera her du bereya de hey ev rûke. Bereyek dizanîtin ew rêjaberî nûke eva 98 sadê hatî nayînîtin gehişte wî encamê dîmahiyê ku çi rêk nînim şêtin wê rêjê bi dest xwe ve bînîtin. Dibişte xelkekî ne îla 98 bîtin. 51 jî dirist e, 52 jî dirist e, bes min baweriya hey ku ew xwe bi xwe Trasgonînin gel xwe evê dibêjin 51 bo serbixwebûna Kurdistanê dirist e, nexêr 51 dirist nîne û şilayekê dî ve bereyê nexêr jî ev rûke divêtin hindî bişêtin vê rêjeyê kêm biketin, dizanît her çabî dê nisbe an jî rêje dê ji pênciyê bilindtir bîtin, bes bereyê nexêrê derketî da vê rêjeyê kêm ketin, da şer'iyeta vê referandûmê di çavê civakê nîvdewletî de kêmtir lê biketin. Mamosta Egen Beynel, peywendiyê me wek Herêma Kurdistanê digel welatên cîran di nûke de di vî demê de ku em beramber vê pirsînê çi az dane? Bi rastî ez careka dî dibêjim bedaxiwe. Peywendiyê me di Herêma Kurdistanê li gel welatên derdorên Herêma Kurdistanê peywendiyên ser binemayên hizbayetî ne, ne ser binemayên muesesatî û û herêmayetî ne. An jî wek hikûmeta herêmê. Çunku dibînî meselen nimûneyeke ez deme te kantonên li Rojava hatîne ragihandin, hikûmeta Herêma Kurdistanê danpêdan pê nekir, hindek partên siyasî ku sengê xwe di hikûmeta Herêma Kurdistanê de hey, danpêdan pê kir. Li vê rê hevdijayetiyeke hey. An ku ne ne tiraşkawin ev hizbên siyasî li gel êk û du û li gel xelkê xwe jî. Yanî siyaseta wa ne siyaseteka ê girtiye di hikmetê de siyaseteke hizb bi xwe û siyaseteka dî ye. Ji ber hindê ez dibêjim ev rûke peywendiyên Herêma Kurdistanê peywendiyên parteka siyasî ya destnîşankirî li gel welatekî herêmî yê destnîşankirî ne heta nûke me neşiya van peywendiya bikeyne çarçoveyeke muesesatî ve an yê damezrayî ve ku Herêma Kurdistanê li ber wî wêne yê dewletên derdorên herêmî yê ron û aşkera bîtin û evê jî bi rastî vê çendî jî metirsiyên ser me heyn, me çi planên stratejiyê destnîşankirî nabin, em heta nûke wek hizb hizir dikeyn, heta nûke me wek kiyanekê ê girtî hizir nekiriye, ji ber hindê jî dibînî. Kurdistanê zonên jik cida dirist bûyne, lêk nêzîkbûna zonekê bo dewleteka destnîşankirî, zoneka dî bo dewleteka destnîşankirî. Em neşiyayne van berjewendiya kom keyne serek, keyne çarçoveyekî de di berjewendiya hawlatiyê Herêma Kurdistanê de bît û bi di berjewendiya pirsa referandûmê de bît. Mamosta ev peywendiyên cenabê te behs lê kirî ku peywendiyên partayetî ne digel welatên derdor tu dibînî ku van peywendiyên yên partayetî ku em bêjîn çend kartêkirin ser pirsên niştîmanî hene? Bi rastî kartêkirin gelek ya hey çunku em wextê girtî bîn em dişên. Bo wan dewletên dewrûber diyar bikin kanê berjewendiyên we li Herêma Kurdistanê bi çi şêwe diêne parastin. Bes çunku ev berjewendiye berjewendiyên partatî ne, ev dewletên dewrûber her êk berjewendiyê xwe li zonekê diparêzîtin, li devereka destnîşankirî diparêzîtin. Ev jî dibîte egerê hindê her wextekê ev dewlete nêzîkî êko du bibin, Her wextekî ev dewlete li ser tiştekî rêkeftî bin, berjewendiyên xwe li ber çav welkirin ev e dê berovajî ne di berjewendiya Herêma Kurdistanê de bît û eger em bînî belku em tewerên bê de behsê hindê bikin eger pirsê te bi çendê ve girêdayî bin ev çûna dîmahêkê ya Serok Erkanên Îranê bo Tirkiya tête behskirin ku divê Van rojên bê de Erdogan seferê biketin bo Îranê. Ev hemî di kartêkirinê li balansê hêzê ken li vê deverê eva em lê dijîn û ez dibêjim ev çende di berjewendiya Herêma Kurdistanê de nabîtin. Çunku eger min ma we mabît ez pitir ron bikem her rêkeftineka bête kirin di navbera Îranê û di navbera Tirkî de Herêma Kurdistanê dê ya ne mifadar bîtin. Anku ne di berjewendiya Herêma Kurdistanê de ev çend e. Çunku Îranê çi ji Tirkiya divêtin? Îranê divêtin Tirkiya hemî hewlên xwe bi mezêxîtin ku referandûma Herêma Kurdistanê sernegirîtin. Ji layê dî ve Tirkiya çi ji Îranê divêtin? Tirkiya divêtin Îran hewl bidetin ku destê xwe ji PKK'ê bikêşîtin, pkk bête zeîfkirin, PYD li Rojava bête zeîfkirin, ew kantonên pêkvegirêdayî yên yê Kurdistaniyan an yên Kurdên Rojava rêk bête dan bi Tirkiya li Idlib li ser nexşeyê heger em sehkênê her wextekê Tirkiya li Idlib bête di nav axa Sûriyê de di wan kantonên Kurdî jêk veketin an ku berjewendiyên Tirkî û Îranê her gaveka bigehne êk, ew layene evê baca vê çendê detin dê Herêma Kurdistanê bîtin û dê ev pirsa neteweyî ya ji xireka giringtir bît, ew jî ku pirsa rîfrandomê ye. Eger me wek esasekê muesesatî şol kiriba, em şiyayn bi xwe hindek hevala bigirîn bes ev rûke me çi hevalên hosa negirtîne ku berdewam hevalên me bin wek Herêma Kurdistanê, belku me hevpeymanên girtîn yên hizbên me yên siyasî yên jêkçita bin. Belê. Mamosta, li destpêkê tu dibînî ku çi pêngav bêne avêtin yan çi bête kirin da ku ev berjewendiya giştî li Herêma Kurdistanê bête bicihînan ne ku wekû li beriya nûke jî me amaje pê kirî ku parteka siyasî ev rûkê xwe bi welatekî cîran ve girêdane. Yanî em çi bikin wekû serkirdayetiya siyasî ya Kurdî da ku berjewendiya Herêma Kurdistanê bi giştî bihête parastin? Bi rastî ev proje li van 15 20 rojên berî referandûmê gelek gelek bi zehmet e bête encam dan. Bes divêtin pêş wext de berî du sala û sê sala dibîtin wek nivêsan dibîtin çavpêkeftina de me pêşniyara hindê kiribû ku serkirdayetiya siyasî ya Herêma Kurdistanê pêkve birîn dexarê ew serkirdayetiye destnîşan biketin. Berjewendiyên bilindên Kurdistanê çi ne û piştî hingê her milmilaneyeka hizbatî bîtin ev berjewendiya bilind baca wê çendê nedetin. Berjewendî bête destnîşankirin wekî çawa li welatên pêşkeftî berjewendiya welatî ya bilind ya parastiye ev milmilanên diyên hizbatî ew yê layekê dî û hemî jî milmilanê gelê ku du dikin kanî kî dê pitir şêtin xizmeta hawlatiya ket pitir şêtin van berjewendiya parêzîtin. Min di wextê xwe de pêşniyara wê çendê kir bo encûmenekê bilind hatba destnîşankirin. Ev encûmene bo qonaxeka veguhastinê ba biryarên siyasî di vî encûmenî de bi şêwazê tewafuqê hatbane dan. Serkirdên siyasî yên Kurdistanî nexşa rêgayek dirist kiriba gotba me divêtin em li vêrê dest pê bikeyn û em li vê xalê bi dîmahî bên. Heta nûke nexşerêgayek yê diyar nîne, yê aşkera nîne bo hawlatî Herêma Kurdistanê. Heta ev rûke wextê em behsê pirsa referandomê jî dikeyn, em nizanîn kanê piştî 25 neh nexşerêgayê partên siyasî yên Kurdistanî çi ye. Em gelek preskonferansa dibînîn, em gelek. Giftogoya dibînîn, em gelek danîştina dibîn bes heta nike kesê pisyara me neda em wek hawlatî piştî 25 î neh dê berev kî ve çî nexşerêgayê Kurdistanê çi ye we çi kiriye berjewendiya bilind ya derece êk ev hink evro bo kar bikin çi ye û piştî hingê berjewendiyên dî yên yedek evên piştî watên çi ne ev tişte hemî heta nike nehatîne ronkirin ji ber Hindê çimku her parteka siyasî berjewendiyên xwe yên taybetê tên û ew berjewendiyeyê hatîne bi serê xistin ser berjewendiyên miletî an jî ez dibêjim ew partên siyasî hosa seh dikene berjewendiyêt xwe heçe ku ew in berjewendiyên rasteqîneyêt miletî an ku ew in milet, milet ew in. Belê. Mamosta ev seredanê navbera Tirkî û Îranê de têne encam da tu dibêjî ji bo hindê bît ku yan jî tu pêşbînî dikey rêkeftinek navbera Tirkî û Îranê de bihête kirin bo ji navbirina destkeftên gelê Kurd? Ê bi rastî ev e yek ji wan xalên gelekên giring e di navbera Tirkî û Îranê de. Babet ne bi Kurdistanê ve an bi Herêma Kurdistanê bi tenê ve girêda. Bi rastî babet hawkêşa devera Rojhelata Naverast ji vê çendê gelek berfirehtir e. Em bên sehkeynê yarîkerên serekî Rojhelata Naverast kî ne evroke? Emrîka û Rûsye. Belê. Hevpeywan hevpeymanên Emrîka û Rûsye yên serekî li deverê kî ne? Yên Rûsya Îran e. û yên Emrîka jî Tirkiye û Siûdî û dewletên Erebiyê Sinnî ne. Ev rû ke Îran û Tirkiye her duê gehiştine wê baweriyê ku dibîtin di ser wan de planek bête danan an rêkeftinek bête kirin di navbera Rûsya û navbera Emrîka de Îran û Tirkiye bêne perawîzkirin. Wextê ew hest bi hindê dikin ku ji layê Emrîka û Rûsya ve bêne perawîzkirin, bîte egerê hindê lêknêzîkbûnekî di navbera wa de çêbîtin. Ew lêknêzîkbûne we biketin ku ev e bişên rêkeftinekê bikin, ew vêca berjewendiyê di xwe biparêzin û berjewendiyên ev hêzên dî yên bin xwe de perawêz bikin. Çunku ev rûke ya diyar e ku ev çûna Netanyahoy bo Rûsya, yek ji daxwazên Netanyahu ew e ku mîlîşyatên ser bi Îranê ve û Hizbullah ji hidûdê Îsraîl bêne dîrêxistin. Wextê ev e ji hidûdê Îsraîl têne dîrêxistin, Îran li Sûriyê dê lawaz bîtin û ev çende Îranê gelek karê kirî ku ya bi hêz bîtin li Sûriyê. Bîtin rêkeftinek bête kirin navbera Emrîka û navbera Rûsya de kanê qonaxa veguhastinê Çawa bête birêvebirin li Sûriye ve jî dê bîte egerê hindê ku Tirkiye lawaz bibîtin di nav Sûriye de û neşêtin evan kantonên Kurdî evên evroke PYD ha dirist kirîn van kantona jêk veketin eve jî ne di berjewendiya Tirkiye. Wextê ew hest bi vê çendê dikin ku planeka ser wa de hey ya bi Emrîka û bi Rûsya ve girêde ew jî dewletên mezin in 400 500 sal in Mêjûa dewletîniyê yê theyn ev dewlete jî dirabin berjewendiyên xwe parêzin, berjewendiyê wa yê hindê de ku Îran ya hêz bîtin li vê deverê û êkiş egerê hêzbûna Îranê li vê deverê ew e ku Iraq mînte ê girtî û ev Iraqe li bin kontrola wê bîtin. Çimku wextê ev Iraqe nemînît ê girtî, parçeyekî ji vê Iraqê dê ji bin kontrola wê derkevîtin Ev parçe navê Herêma Kurdistanê ye. Ev rûkeb rojkawane em ê dibînin kî piştevaniya prosa Herêma Kurdistanê dike, kî piştevan e bo referandomê, em ê dibînîn Siûdiye û Îsraîl. Li vêrê Îran hest bi metirsiyê diket, Îran hest bi hindê diketin wextê Herêma Kurdistanê bibîte dewletek û berjewendiyên pêz li gel Siûdiyê hebin û li gel Îsraîlê hebin, çawa Îran şiyaye bi rêka Yemen û bi rêka Hûsiya biçîte ser hidûdê Siûdiyê û çawa şiyaye bi rêka Hizbullah biçîte ser hidûdê Îsraîl, ev rêke bi rêka Kurdistanê hosa dê Siûdiye û Îsraîl jî ne ser sinorê Îranê. Ev hawkêşa geleka mezin û geleka mueqed il. Rojhelata Naverast vêtin siyasetmedarê Kurdistanî gelekî pîrî xandba, gelekî li ser rastiya bane, gelek xwe nêzîkî ê kirba, helwîstekî gelekî ê girtî heba çunku ev devera em tê de dijîn evroke gelek ya di qonaxeka mêjûyiya hestiyar de bi rê ve çîtin. Tirkiye bi vê mezinatiya xwe ya hest bi metirsiyê diketin. Îran bi vê mêjûya xwe ve, bi vê hêza xwe ve ya hest bi metirsiyê diketin. Yê çin bo ê ku du destberdanê ji hindek berjewendiya dikin dadgehna rêkkeftinekê eva mayî biparêzin navbera xwe de. Ser vê hemiyê re eva li vê deverê çêdibît. Hêşta em li Kurdistanê di jêk ve bûyne, pirt û belavîn. Me divêt berev. Mafê xwe yê çarenivîs biçîn, em wek Kurdistanî hindek li gelîn, hindek ne li gelîn. Vêtin Kurdistan pitirî her cihekê dî ji re xwe dorê dixwe ve evrokeya ê girtî ba ya nêzîkî ê gir ba, çunku her çabît me hêza Tirkiye nîne, me hêza Îranê nîne, wextê Îran û Tirkiye hemî hewlê dixwe den ku hêza xwe ji dest neden vê deverê de hêza me evrokeya ê girtina me de vêt em vê ê girtinê biparêzîn, ne ev e bi tenê dirîşmeke ez bêjim ev e di masîrê miletê Kurd û Kurdistanê dê di vê qonaxê de ête destnîşankirin. Piştî hemî şerên mezin di cîhanê de dewletên nî têne damezrandin. Ev e tiştekê di mêjoyê de yê thabit e vêtin em mifay jê bibînin. Piştî şerê cîhanî yê êkê hinde dewletê di niyê derketîn. Piştî şerê cîhanî yê duwê hinde dewletê di niyê derketîn. Piştî şerên Belqanê hinde dewletê di niyên derketîn. Piştî şerê DAIŞ'ê dê hindek dewletên nî derkevin. Em vêtin pêz bîne ser erdî, em it ê girtî bîne ser erdî ev nexşêniyê Rojhelata Naverast tête darêştin, em xudan dewlet bîn tê de, ne em pirt û belav bîn û me bereyên jêk cida hebin bo vê pirsa hestiyar. Gelek baş e. Mamosta eger em behs bên behs li Îsraîl û Siûdî bikên eger bêjin em digel hindê ne ku dewleteka Kurdî yan jî em bêjin referandûm herêma Kurdistanê bête encamdan tu dibînî van her du welata yanî ji bo çi eger ku em ev rûke piştevaniyê li herêma Kurdistanê yan jî wan çi berjewendî li deverê hene heta bi ku bişên bêjin ku em piştevaniyê li dewleteka serbixwe ya Kurdî dikên. Bi rastî Xoşbextane dibîtin gelek tîşik neête êxistin li ser vê çendê bes xoşbextane evroke ew hizra neteweyî ya şofîniya caran li deverê ya hatiye guhartin bi hizreka taîfî. Anko berî nûke take kesê ereb hizir dikir ku ew ereb e û kesekî dî neş netewê wî ye hevdijatiya wî ser binemayê neteweyî dikir. Ev rûke ew hawkêşe li Rojhelata Naverast hate guhartin. Take kesê Rojhelata Naverast tehtketê kanê çi taîfe ye û çi mezheb e. Ev e di berjewendiya Kurdistanê de ye. Çunku ev kesê Siûdî anî Îmaratî anî her dewleteke erebî ev rûke na sehketê ku ew û Kurd du netewên jêk cida ne hindî sehtketê ku ew û Kurd êk mezheb in. Ew jî mezhebê sunne ye. Ev e mifayê ji vê çendê hatiye Dîtin û ez bînim gelek em heta nûke me neşiyaye tîşkê bixîne ser vê çendê û şilayê mîdyan ve ku vî tiştî bi derêxin ji Kurdistanê ku peyamê bigehîne xelkekê dî ku du netewên jêk cida evroke gelek giring nemaye hindî du mezhebên jêk cida Doktor bibore ku evroke boçî Tirkiya jî vî çavîna berê xwe date Herêma Kurdistanê. Tirkiya dîtina min heta vê lehza em tê de dijîn heta nûke Tirkiya Bazarî bi karta rîfrandomê ya Herêma Kurdistanê diket. Ça bazarî bi karta rîfrandomê Herêma Kurdistanê diket? Tirkiya çîte gel Iraqê di rîndexarê. Dibêjte Iraqê heger em nebîn prosa rîfrandomê dê serkefît. Û gelek cara mesicên hosa yên nerastewxwe gihandine Iraqê ku em sinorî ser Herêma Kurdistanê nagirîn heger xwe beref rîfrandomê jî ve biçîtin. Heger xwe mafê xwe yê çarenivês jî biragihînt. Ev mesice ji bo çi ne? Ji bo hindê ne ku Tirkiye fişarê li ser Iraqê biketin. Du babetên gelekên giring de. Ew jî dubare nexşekirina bajêrên sunne Tirkiye xwedan beşê şêrî bî di vê avakirina van bajarên sunne de Tirkiye axiftina xwe hebîtin ser biryara siyasî ya Iraqî, du parastina Tirkomana her Tirkiye fişarê biketin ku Tirkoman diparastî bin û cihê xwe hebît û sangê xwe hebîtin li Iraqê. Beramber vê çendê çîtin vê bazarê li gel Îranê diketin. Dibêjte Îranê em Dihêlîn ku Başûrê Kurdistanê berev serbixwebûnê ve biçîtin eger hing destê xwe ji pkk nekêşin. Eger hing harîkariya me neken em ev projê fidralî an yê îdara zatî an jî yê demokrasiya xweserî ev li Rojava bi rê ve çîtin. Vêtin hing harîkar bin beramberî hindê em dê harîkar bîn ku Başûrê Kurdistanê berev serbixweyiyê neçîtin. Tirkiye heta nukeha bazarê vê çendê diket. Bes eger, eger di vê danûstandinê de, di vî bazarî de Tirkiye û Îran ne gehiştine çi rêkkeftina, dibîtin li dîmahêkê Tirkiye hosa hizir ketin bi wî şêwazî ev ê te pisyar kirî. Sehketî Iraqeka ê girtî li bin kontrola Şîa, ew Şîa li bin kontrola Tehran, berjewendiyên Tirkiye tê de neêne parastin layekî û beşekî ji vê dewletê serbixwe bibîtin û gaza wê û xaza wê û hemî tîcareta wê bi rêka Tirkiya bît an ku bi şêwazekî dî ez şên bijim li bin fişarên Tirkiya bîtin, li bin kontrola Tirkiya bît navbera du kivana de. Li wêrê ez di wê bawerê de me Tirkiya ji nîka dihêt bijardî di wê hilbijêrîtin ew jî parçeyekî ji vê Iraqê vebîtin, ew Iraqa berjewendiyê di wê neparêzîtin, ew parça ji wê Iraqê vedibîtin berjewendiyên Tirkiye parêzîtin û Tirkiye di vê hawkêşê de dê çîtin bijardê êkê hindî bişêtin dê destkefta bi dest xwe ve ênîtin. Demê Iraq û Îran bûwa van berjewendiya berçav newelgirin, berjewendiyên Tirkiya li Iraqeka êkgirtî de neêne berçav welkirin, Tirkiya di vê hawkêşê de mifadar nebîtin, dibîtin plan B ya wê ew bîtin ku Kurdistan eger bîte dewletek ew dewlete berjewendiyên Tirkiya berçav welgirîtin li gel vî bijardê dû wê bîtin. Doktor eger delî vî bide min ez navbirekê werbigirim. Belê berzan niha em diçîne navbirekê û careka dî vegeriyan bo nava studyo û berdewamî dêne xeleka xwe ev rike digel me de bin. Kurdistan çarenivîsê xwe diyarî diket. Komîsyona Bilind a Serbexweyî ya Hilbijartin û Rapirsiyê. Kurdistan çarenûsî xwe diyarî dekat. Komîsyonî Balayî Serbexweyî Hilbijardin û Rapirsî. Belê berzan me berdewamîn ser pêşkêşkirina xeleka xwe ya Evrûke ji bername hevayê rojane bername êvara badînan. Doktor cenabê te behs hindê kir ku Evrûke Tirkiye ê cuda digel Iraqê û cuda digel Îranê dirîn te xwarê û ji bo hindê ku berjewendiyên wan destkeftên wan digel van welatan bihêne parastin. Lê tu dibînî eger Tirkiye digel Îran yan jî Iraqê serkeft û planên wê cihê xwe girtin li vêrê çarenivîsê Herêma Kurdistanê dê çi bîtin? Bi rastî Çarenivîsê Herêma Kurdistanê wek hebûn ez ne tu hizrê de me dê di metirsiyê de bît bes çarenivîsê pirsa rîfrandomê dê di metirsiyê de bît. Çunku bi rastî eva dewletên rexûdorê di me her wextekê rêk bikevin ku berjewendiyên êk û du bi şên biparêzin Herêma Kurdistanê wê gavê dê baca vê çendê detin. Çunku evan dewletên rexûdorê di me gelek kartên fişarê yên heyn ku bi dijî me bi kar bînin. Bo nimûne. Tirkiye dişêtin sinorê xwe li ser me dabêxîtin bo maweyekî, dişêtin hindek astenga bo firotina gaz û xazên Kurdistanê dirist biketin, an ku em bi xwe ev rûkeyê di qeyraneka aborî de dê ev qeyrane hêşta qortir lê êtin, hêşta kîrtir dê lê êtin, hawlatî dê baca vê çendê detin. Beramber vê çendê Îranê jî hindek kar tê teyên şêtin dijî Herêma Kurdistanê bi kar bîntin, ew karte jî fişarê layenên siyasî yên Kurdistanî yên destnîşankirî biketin ji layekî ve û ji layekî dî ve karta ji vê jî pêstir û metirsîdartir ev rûke Heşda Şe'bî ya Şîî Îran şêtin dijî Herêma Kurdistanê û prosa rîfrandomê bi kar bînîtin. Beramberî vê çendê careka dî ez tên bijim ev metirsîye hemî li ser Herêma Kurdistanê vêtin herêm ê girtîtir ba vêtin bereyê wê yê navxweyî ê bi hêztir ba. Çunku ez berî çend heyveka min hawkêşeyek dirist kir, min digotî em sehkeyne rîfrandomê ser çend astekên destnîşankirî bazinê êkê pêk têtin ji peywendiyê di navbera Kurdistanî-Kurdistanî de, ser astê partên siyasî û partên siyasî de, bazinê ser wê de peywendiyê di navbera Hevlêr û Bexda de, astê siyê peywendiyê di navbera Herêma Kurdistanê û dewletên derdor de, astê çarê an bazinê çarê peywendiyên Herêma Kurdistanê di astê. Nîvdewletî de, peywendiyên wê li gel dewletên zilhêzên nîvdewletî de. Bes heta ev çende ya pêz bîtin vêtin bazinê êkê yê pêz bîtin. Vêtin navxwe ya Herêma Kurdistanê ya pêz bîtin. Em ê li beramber hindek dewleta ew dewlete di barê siyasî de gelek şarazan e, di barê Iqtîsadî de iqtîsadên wa ji yên Herêma Kurdistanê bihêztir in. Ji layê leşkerî de ne cihê berawirdiyê ye hêza wa leşkerî beramber hêza Herêma Kurdistanê. Ev çende hemî vêtin berçav bête wergirtin ku em bişên balansekê dirist bikeyn. Em berjewendiyên van dewleta li Kurdistanê biparêzîn û di heman dem de em wan bêxîne beramber wî bijardey ku eger Kurdistan berjewendiya wa ne parêzîtin, dibîtin ev berjewendiyet metirsiyê da mil Iraqê hemî. Belê. Doktor. Eve dê karteka fişarê ya pêz bîtin ku em van dewleta il erdekî bi rastînîn ku her heker pişta me jî negirin dijatiya me nekin. Gelek baş e. Doktor eger Tu dibînî ku em taybet jî behsê Îran û Tirkiye gelek berjewendî herêma Kurdistanê de hene. Tu dibînî wekû cenabê te jî amaje pê kirî ku wekû kartên fişarê sinora ser herêma Kurdistanê bi dayê bixin yan jî alûgora bazirganî di navbera herêma Kurdistanê van welatan de neyête kirin. Tu dibînî ku eger ev çende hate kirin yan welatekî wekî Tirkiye û Îranê berjewendî dixwe herêma Kurdistanê de têk bidin ji bo hindê ku pirsa referandomê neyête bicihînan. Bi rastî kanê heta çi rade di Îran û Tirkiye li gelê ku dot rastgo bin. Çunku milmilaneyeka mêjûyiya hey hişta di navbera Împeratoriyeta Osmanî û Împeratoriyeta Sefewî de. Li Evrûke li vî serdemê em tê de jî navbera Tirkiye û Îran de ev milmilane may ka kî serkêşiya vê deverê biketin. Eger ew piştrast bin ku ew peymanên dene êkodu, ew rêkeftinê digel êkodu dikin dê êne cêbecêkirin, Li wî wextî de Herêma Kurdistanê dê di metirsiyê de bît an jî ev prosa rîfrandomê û berev serbixwebûnê de dê di metirsiyê de bît. Bes demê Îran hizir biketin Tirkiye li gel nea rastgo ye û Tirkiye hizir ket Îran li gel nea rastgo ye wê gavê dê serhindê em Kurd mifadar bîn herêkî vêtin berjewendiyê xwe li vêrê parêzît û wan berjewendiya ji dest nededin. Çunku eger Îran hest bi hindê biketin ku Tirkiye her çawa bîtin dê berjewendiyê xwe parêzîtin û bes hewl dedin peywendiyên Îranê li gel Herêma Kurdistanê nexweş biketin an jî berovajî vê çendê wê gavê dê wekî sîbaqekê ête kirin ku her yek berjewendiyê xwe li Herêma Kurdistanê cêgîr biketin. Bes eger Soz û peymanên wa li gelê ku dot rasteqîne bin ku her êk destberdanê şindek berjewendiyê di xwe biketin beramber berjewendiyên layanê dî, wê gavê ez bijim prosa referandomê an berev serbixwebûna Herêma Kurdistanê dê baca vê çendê detin. Bes her çawa bîtin, her ça bîtin, dirêjxayen Îran û Tirkiye neşên rêk kevin çunku her doka Milmilaneya hey kêşa hey li ser hindê kanê kî ser kêşiya vê deverê biket û gelek cara berjewendiyêt wa li gel yêt êk û du hevdiş lê tên. Her çende bi şêwazekî tektîkî gelek cara gel êk û du dirînine xarê û berjewendiyêt êk û du ber çav weldigirin û û her du hewl den ku mifayş êk û du bibînîn. Bes wek dirêjxayen ez dibînim Tirkiye xwe nêzîktir bînîtin bo Herêma Kurdistanê û Tirkiye hewl datin ku Herêma Kurdistanê ji dest nedet, heger dewleta Kurdistanî bû ketwarek an jî bû emr waqi'ek, wê gavê ez hizir nakem ku heta hetayê Tirkiye dê sinûrî girîtin. Ez hizir nakem ku Tirkiye dê hêrişê înte ser Herêma Kurdistanê. Evro ke em ji wê qonaxê derbas bûyn ku ne Îran ne Tirkiye bişêtin, hêrişa bi firoka û tank û zirîpûşa bînte ser Herêma Kurdistanê. Evro ke civakê nîvdewletî bi hêç şêweyekî vê çendê qebîl naketin. Evro ke ev qaîdên Emrîkî ev ên li Kurdistanê heyn, ev tensîqa di navbera hêzên pêşmergeyê û hêzên hevpeymaniya nîvdewletî hey, eve hemî We diketin ku ne Îran ne Tirkiye neşêtin bêtin rastewxwe hêrişan bikete ser me. Bes metirsiya ser me hey ew kartên dî yên evêd me behs jê kirî, Tirkiya bi rêka sinûran, bi rêka hindek hevpeymanên xwe li vê deverê û Îran bi rêka Heşda Şe'bî, bi rêka hindek hevpeymanên xwe navxweya me têk da bidetin. Çunku gelek cara xaleka geleka giringa hey vêt em ji bîra xwe nebeyn her Şerekê di navbera Herêma Kurdistanê de, navbera Pêşmergeyê û hêzên DAIŞ de. Wê gavê civakê nîvdewletî hemî yê li piştevaniya me û firokê nû yê li harî me û çek û teqemenî bi me ê te dan. Bes wextê em li gel Heşda Şe'bî bi şer kevîn ev tişte nabîtin. Çunku dê civakê nîvdewletî sehketê ev e wek şerekê navxwe, ev e civakê nîvdewletî ne terefeke di vî şerî de bes şerê beramber DAIŞ dinya hemî teref e di vî şerî de beramber DAIŞ. Ji ber hindê ez dibêjim metirsiya hindê ya hey vê di karkirin bo hindê bête kirin ku heger Îran Heşda Şe'bî bi kar bînîtin bo dijayetîkirina pirsa rîfrandûmê. Belê. Mamosta eger em bêne li ser Iraqê û serederiya Iraqê heta ev rûke jî ser pirsa rîfrandûmê tu çawa dibînî digel Herêma Kurdistanê? Ez dibînim xoşbextane ev rûke li Iraqê kesekê ji Heyder Ebadî serok wezîrê Iraqê ye. Çunku kesekê miyanrew e, kesekê Hizrawî ya berteng nîne, keseke hewl detin balansê biragirîtin, hewl detin kurda ji dest nedetin. Her çende bes ew tekezê li ser babetên distûrî diketin, babetên qanûnî diket ku pirsa rîfrandomê ne pirseka distûrî ye, ne pirseka qanûnî ye. Ev rûke jî di preskonferansê xwe de vê gaziyê li gel kurda axift, gelî xelkê Kurdistanê, gelî Hêzên siyasî yên Kurdistanê ma xwe ne jêkvebûn an jî serbixwebûn takerêke bo çareserkirina pirsa, bo çareserkirina kêşa, werin pêkvebirînine xarê, werin kanê we çi divêtin, werin ev kêşeyên heng de çare bikin. Yanî heta nû ke ez dibînim helwîstê Iraqa fermî, wextê dibêjim Iraqa fermî min behsê dezga, dam û dezgayên Iraqê ye, min behsê serokwezîran e, pa her çawa bîtin serokê komarê kesekî kurd e, bes cihê senga hêzê di Iraqê de cihê serokê wezîran e. Heta nû ke ez nabînim helwîstên wî hin di tund bin ku em gihand bîne ser lêva şerî. Ew hêzên neyên fermî, ew mîlîşya te evê di Iraqê de helwîstê wa yê tund e, ew dengê wa ji dengê hikmetê bilindtir e, bes rastiyeka hey li vêrê vêt em îşaretê pê bideyn, ev hêze ne li bin kontrola hikmeta Heyder Ebadî ne û Heyder Ebadî neşêtin ewa bi rastî nîtin heker ew biryara şerî biden, bes Iraqa fermî helwîstê wê gelekî tund nîne û ez dibînim Iraqa fermî Piştbestinê dikete ser hawkêşa herêmayetî û hewl didetin bi rêka Îranê, bi rêka Tirkiye û bi rêka Emrîka. Bi rêka van her sê yarîkerên serekî hikmeta Iraqê ya merkezî, bi rêka Heyder Ebadî peywendî li gel va her sê layanên serekî diket ku berbesta dirist bikin bo rîfrandûma Herêma Kurdistanê an jî Kurda neçar bikin bêne li ser mêza giftogoyê bi rî nexwarê bo çareserkirina arêşa û wan pirsên heyîn di navbera Herêma Kurdistanê de û di navbera Bexda de ev badekên çend sala nehatîne helkirin ev rokê helek bû bête dîtin. Ez dibînim heta nûke piştbestina Heyder Ebadî ser vê çendê ye û hêşta piştbestin li ser Hêza Iraqê nekiriye, hêşta hereşe ser Herêma Kurdistanê nekiriye, hêşta behsê hindê nekiriye ku supayê Iraqê hêrişê bikete ser Herêma Kurdistanê, ku firokên Iraqê bêne ser Herêma Kurdistanê. Ez dibînim kabrayekê gelek pragmatî yê kar diketin, bi şêwazekê nevêtin Di navbera herêmê û Bexda de bigehte qonaxa hindê ku lêk zivrîn nebîte ve. Hemî gava hewl detin ku hêştayê nêzîk bîtin ji serkirdayetiya siyasî ya Kurdistanî. Berî çend rojeke peywendiyeke telefonî di navbera wî û Serokê Herêma Kurdistanê de çêbûy. Pîrozbahiyên cejnê li êko do kirîn. Careka dî herduka sosya day ku Tensîq ya berdewam bî di navbera hêzên pêşmergê û navbera supayê Iraqê de, yanî hebûna kesekê ji tî Heyder Ebadî bîte egerê hindê ku ev tewetire, ev girjiye gelek ev rûkel astekê kêmtir bîtin di navbera Hevlêr û Bexda de. Mamosta wek we diyar ku roj bi roj em nêzîkî encamdana rêfrandûmê dibînin û heta nûke jî şilayê Iraqê ve çi helwîstên tund em bijîn nîşane dayne. Ku tu dibînî li piştî encamdana rêfrandûmê piştî serkeftina dengê belê Tu dibînî ku an tu pêşbînî dikî fişarên serbazî şilayê Iraqê ve ser Herêma Kurdistanê bêne kirin? Ez hizir nakim Iraqa fermî vêt em jêk cida kin. Iraqa fermî tişteke kak Têlî û Iraqa mîlîşyata tiştekê dî ye. Iraqa fermî çi cara ez hizir nakim li paşeroja nêzîk. Ku bibîte metirsî li ser Herêma Kurdistanê an jî bi tank û zirîpoş û top û teyarê dixwe hêriş bikete ser Herêma Kurdistanê û ev tişte ji layê civakê nîvdewletî jî nayête qebîlkirin. Bes metirsiya ji Îraqa nea fermî heye. Îraqa nea fermî komeka mîlîşyatan e. Ew mîlîşyate bi Îranê ve digirêdayîne ne bi Îraqê ve digirêdayîne. Merceiyeta wan ne Necef e, merceiyeta wan Îmamê Xamenaî ye. Ewan baweriya bi fikra Wîlayet el Feqîh hey, ev fikre bes fikra Îranê ye, ne fikra merceiyeta Necef e, ne fikra Seyîd Sîstanî ye. Ev metirsiye ji van hêzên çekdarên ne di çarçovê dewletê de, ne li bin kontrola dewletê de ji vê çendê têtin heker. Weko dî ez nabînim ku piştî dengê belê jî Iraq Bi supayê xwe ve bîta metirsî li ser Kurdistanê bes bîtin helwîstê Bexda yê rojkawane her wekî xwe bimînîtin ku heta nukeyê dibêjin em mamelê li gel rîfrandomê nakeyn. Em danûstandinê li ser rîfrandomê nakeyn. Em sehtkeyne rîfrandom karekî ne yê yasayî ye, karekî ne yê guncayî ye li gel Destûrê Iraqê. Xaleka lawaz heye ez nizan belko yek ji pirsê te Parlemanê Kurdistanê ve girêdayî hebîtin an ne. Bes xaleka lawaz heye ku ev rûke Parlemanê Kurdistanê jî heta nûke rêkeftin nehatiye kirin ku bibîte pêguhorek bo vê helwîstê yasayî yê lawaz li beramber destûrê Iraqê ku ev rûke me hêzek hebîtin Ew hêza qanûnî ji îrada gelê Kurdistanê bi derkevîtin bi nîneratiya parlemanî. Ev rûkî heta nûke hêzên siyasî yên Kurdistanî neşiyayne parlemanî ektîv biken û neşiyayne bi rêka parlemanî yasayekê derbiken ku referandûm piştbestinê serket her çend ji layê yasayî ve. Ez nabînim gelek ya giring e ku îlle biryar ji parlemanî bi derkevît. Eva rastiyek e. Bes bo. Wênê me li dev civakê nîvdewletî, çunku ev rûke pirêkê vextê ez hatîm bîtin bo hazirbûna vî bernameyê di radyoyê de min gulê bû ev rûke Perlemanê Herêma Katalonya li Îspanya rîniştexarê yasayek der kir ku rîfrandoma êkî heyva deh li ser vê yasayê bête birêveçûn. Boçî em li Kurdistanê neşeyne vê çendê bikeyn û eve di navbera me û we de bi şeş heft roj tunê ne. Wextê ew çine rîfrandomê, wextê em çîne rîfrandomê. Ev rêke perlemanê wa biryar da û hişta perlemanê me em ê li hîviyê biryarê bidetin. Bes hişta layanên siyasî yên Kurdistanî nakok in. Hişta layanên siyasî yên Kurdistanî negehiştîne wê biryarê ku perleman bête ektîv kirin, bête kara kirin, biryar ji perlemanî bi derkevîtin ku em bo civakê nîvdewletî hemiyê jî girêdayî diyar bikeyn. Ku eve biryareke ji damezrawêt me derkevîtin, ji muesesatêt me derkevîtin û piştî van damezrawa û piştî van muesesa biryar biryara xelkê Kurdistanê ye. Li vêrê bazineyekê neyê diyarê hey hêşta em neşeyne pêş çavêt xelkekî ron bikin. Mamosta tu dibînî ku eger ev bêjin biryara encamdana referandûmê de diyarkirina demê wê eger ji layê parlemanî ve hatba diyarkirin û yasayek pê hatba derkirin. Digel hindê ku em bêjin ser astê nav xwe jî ev rûke ev bereyê nexêr eger heban jî tu wî astî de nebûnî ev rûke Herêma Kurdistanê tê de diborîtin. Bi dîtina min heger Parlemanê Kurdistanê şiyaba birînte xarê û bête karakirin û mitefiq bin li ser roja referandûmê, Yasayek hat ba derkirin bo referandûmê, min bawerî nîne çi bereyê nexêr ev rûke heban. Ne yê bi hêz û ne yê bi lawaz. Çunku ev bereyê nexêr ev rûke pişt bestinê li ser vê pirt û belavbûna di navbera partên siyasî yên Kurdistanî diket. Heke ev çende neba dibît kes li mala xwe jî newêraba Li devdeyê ku babet xwe bêjte ez dijî hebûna dewleta Kurdistanê me. Çunku çi mal nînin Kurdistanê ev rûke an şehîdek tê de nebît, an birîndarek tê de nebît, an enfalkiriyek tê de nebîtin, an jî kesekê nehatiye eşkencedan ji layê hikûmatên Iraqê yên êkî dîf êkê de. Ez dibêjim ev babete her me nedibû, me ev qeyrane her nedibû kanê em li gel rîfrandomê ne an dijî rîfrandomê ne. Bes wextê parleman neşid kom bîtin. Der encamê hinde ku hizbên siyasî yên Kurdistanî neşên kom bine ve. Wê gavê me çi çarçovên parlemanî de biryar neda ku em beref referandomê biçîn. Ev rike hindek layanê siyasî dibêjin ev e biryareka hizbî ye. Em naçîne li gel biryara hizbî. Eger ji rêka parlemanî derket ba ev bihaneye netma. Her çende biryara referandomê biryara miletekî ye piştî sedsalên nexweşiyê, Piştî sed salên bindestiyê di nav welatekî de divêtin ew ji nûkehê ve hikmî li xwe biket û piştî hikmî li xwe biketin ev xelke yê azad bît ew formê hikimraniyê yê bi dilê wa biçin dengî bo wî biden. Ev rûke bila em berev dewletbûnê ve biçîn û bila em bibîne dewlet. Piştî hingê ew formê filan hizba siyasî ya destnîşankirî neyê bi dilê te, dengî bo nede yê hizbeka dî ya siyasî pel bijêre. Bes ez dibêjim eva jêkvebûnên me yên civakî berî yên siyasî. Bi rastî hebûna navçên jêk cida, nebûna peywendiyên civakî yên bi hêzê di civakî Kurdistanî kartêkirina ser lêknêzîkbûnên siyasî jî kirî. Eger em civakî ji layê civakî ve nêzîkî yê ku dibayne, Ji layê siyasî jî ve da pitir nêzîkî yek bîn bes heta nûke me neşiya vê çendê jî bikeyin û gunehkarên serekê di vê çendê jî her hizbên siyasî yên Kurdistanê. Gelek baş e mamosta eger bişê bi kurtî bersiva min bidey ku giringiya karakirina parlemanê di vî demê jî de bo referandomê çi ye? Bi rastî min berî nûke îşaret pê da heger parleman kara nebîtin ramana hindê nîne ku referandomê şer'iyeta xwe nîne. Referandomê şer'iyeta wê ya tindê de Ku tu miletekî cêwaz î, ku tu zimanekî cêwaz î, ku tu mêjoyeka cêwaz î, ku mafê te nehatiye parastin di vî welatî de, ku nasnama te nehatiye parastin di vî welatî de, ev rûke te divêtin di qewarê dewletê de hebûna xwe biparêzî, azadiya xwe biparêzî. Ev e ji layekî ve. Beş layekî dî ve Rengê me li pêş çavên civakê nîvdewletî dê cantir bîtin wextê biryara me ji damezraweka wekî parlemanî derkevîtin. Em beramberî Iraqê dê bi hêztir bîn wextê biryara me ji parlemanî derkevîtin. Em dê di beramberî xwe bi xwe nêzîktir bîn. Kes ji me plana dijî yê dîna danîtin ku ev pirse ser bigirîtin an ser negirîtin. Gelek mifayet hindê de hey ku parleman ev rûke bête karakirin. Xwe dibêjim hindek layanên siyasî yên Kurdistanî yê wa hewla den ku parleman bête karakirin, bes careka dî ez ê îşaretê pin didem, parleman bête karakirin bêyî beşdariya hemî layanên siyasî yên xudanseng di parlemanî de dibîtin gelek kartêkirina xwe ya erênî nebîtin. Belê. Belê mamostayê zankoyê Doktor Aram Mihemed zor spas ku tu digel me de mêvan bûyî. Zor spas. Belê berêzan niha jî em hatine domaya xeleka xwe ya Ewroke ji bername Hewe Rojane bername Êvara Batinan re ta moyno xelekeka dî û babetekî digihîne yek xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bî tu bi xatir hewe.